Pêwendiya ziman û civakê, Adar Jiyan. Hêmana yekîtî û pêkhenera civakê û behreya herî bedew a tenê bi mirov re peyda dibe û her wiha pergala ragihandinê ya ku hem çanda civakê pêk tîne û hem jî bandorê li çanda civakê dike ziman e. Tiştê ku civakekê dike civak welatekî hevpar, dîroka hevpar û zimanê hevpar e. Civaka ku yekitiya xwe ya zimanî ava neke û zimanekî hevgirtî pêk neyne hîn bi hîn ber bi qelsbûnê ve diçe û peyre jî dimehe, dihele û bi tevahî ji holê radibe. Amûrê herî baş ê ku asta çanda civakekê yan jî neteweyekê nîşan dide dîsa ziman e. Tenê civak an neteweya ku xwe dispêre zimanê xwe dikare bibe xwediyê çandeke rasteqîn. Ger mirovek zimanekî din ê biyanî baş zanibe jî, bandora cîhanbîniya zimanê wî ku wî zimanî di cîhanbîniya xwe de bide ber hev. Lewre kesên ku bi kodên zimanê xwe dijîn, bastûra ramana wan bi zimanê civaka ku tê de dijîn bi pêş dikeve. Takekes bêyî zimanê civaka xwe nikare hebûna xwe ya civakî û çandî biparêze. Bêguman ziman ne ew diyarde ye ku ji xwe ber derkeve holê, ew berhemeke mayînde ye ku bi lihevhatina civakî re pêk tê û pêş dikeve. Kesên ku bi civaka xwe re têkiliyeke baş datînin, pêşî cîhanbîniya civaka xwe dipejirînin û bi civakên cîhanê re parve dikin. Zimanê mirov mîna ku di laboratuwarekê de ji hêla matematîkzanekê yan jî pisporekê ragihandinê ve hatibe sêwirandin, Tim bi pergala ramana mirov re ahengdar û li hev e. Bedewiya zimanê takekes an jî civakekê di ahenga bi heybet a dema ku mirov bi zimanê xwe yê zikmakî diaxive yan jî wî bi kar tîne de tê dîtin. Ji bilî van hemû taybetmendiyan ziman amûrekê ragihandinê ye ku takekes bê hest, raman, bîr û bawerî, kêfxweşî, tengasî, şîn û şahiyên xwe radigihîne civakê û cihana derveyê. Her wiha ziman bi hemû rêgez û rêbazên xwe pergala herî bi kêrhatî ya ragihandina di navbera civakên cîhanê de ye jî. Amûrê herî girîng ê ku sînorên ramana civakê diyar dike jî ziman e. Her civak li gor zimanê xwe difikire. Diyardeya ku em behsa wê dikin ne ew e ku em bibêjin civakên hemdem her gav xwediyê asta zimanê pêşketîtir û civakên seretayî jî xwediyê asta zimanekî paşmayîtir in. Bêguman mirovên seretayî jî li gor dema xwe xwediyê tevger, têgihiştin û hişmendiyekê bûn. Ji ber vê yekê mirov dikare bibêje ku hinek vebir, têgihiştin û çalakiyên wan jî hebûn û li gor ceribandinên xwe zimanekî taybet bi kar dianîn. Dîsa mirov dikare bibêje ku wan jî bi saya zimanê ku bi kar dianîn bi hev re têkilî datanîn. Wan jî li gor derfet û şêwaza jiyana xwe çand, huner, Kevneşopî, gerdîş, dab û nerîtên xwe bi saya zimanê xwe diparastin û vediguhastin peyrewên xwe. Her ziman bi axaftinê re teşe digire û axaftin jî derbirina raman û hestên mirov e. Awayê raman û bihîstina civakekê yê ku reng û karakterê dide zimên, pêşî bandorê li ser têkiliyên civakî dike. Ziman û civak bi awayeke xwezayî di nava têkiliyeke çandî de ne. Ji gotin û biwêjên netewên cûda jî tê famkirin ku kodên civakekê rasterê bi zimanê wê ve girêdayî ye. Bêguman ziman jî bi takekesên civakê ve girêdayî ye û pêkerên civakî jî bi awayeke aşkere xwe di zimên de didin der. Asta debara takekesên civakê, aboriya wan, şêwaza perwerdeyiya wan, zayenda wan, rewşa jiyana wan û hemû heman û pêkerên din ên civakî hem ji zimanê civakê bandorê werdigirin û hem jî bandorê li ser zimanê civakê dikin. Ziman amûrekî wisa erkdar e ku hem têkiliyên takekes ên bi civakê re diedilîne hem jî bîr û hişmendiya mirov tekûz dike û dikemilîne. Têkiliya di navbera ziman û civakê û têkiliya di navbera takekes û civakê de heman tişt e. Her takekes bi saya zimanê xwe bi civaka xwe re têkiliyê datîne. Ji ber vê yekê ziman xwediyê erk û bandoreke civakî ye. Mirov pêşî zimanê xwe ji malbata xwe û herêma ku lê hatiye dinyayê fêr dibe. Paşê li gor pêdiviyên xwe bi civakê re têkiliyê datîne. Peyre jî hîn bi hîn zimanê civakê yê ku li tevayiya welêt tê bikaranîn fêr dibe. Ew ziman ji zimanê civakê yê yekteşe û hevgirtî ye. Pêkanîna zimanekî hevgirtî ne di destê kes, kom an jî komeleyekê de ye. Ev yek li gor zindîbûn û xwenûkirina zimên û hin caran jî li gor pêdiviyên demê pêk tê. Ji ber ku îro hemû civak, amûr û amrazên zanîn û teknolojiyê bi kar tînin, zimanê her civakê bi awayeke lezgîn peyvên nû werdigire. Li gel wê bi saya teknolojiyê hem peyvan ji zimanên biyanî digire û hem jî peyvan dide zimanên biyanî. Bi vî awayî hin ziman ji gelek peyvan re dibin çavkanî û ew peyv jî tevlî gencîniya peyvan a zimanê din dibin. Bi vî awayî hin ziman ji gelek peyvan re dibin çavkanî û ew peyv jî tevlî gencîneya peyvan a zimanên din dibin. Dewlemendiya zimanekî rasterî hemtayê dewlemendiya gencîneya peyvan a wî zimanî ye. Ji ber vê yekê civakek bi qasî ferhenga zimanê xwe dikare bifikire û biaxive. Ev ferheng heman gavê li gor şêwaza jiyan û çanda civaka ku pê re têkildar e jî agahiyê dide. Belê her tekekas Dewlemendî, cudatî, taybetî û cihêwaziya zimanê civaka xwe bi saya zimanê xwe yê zikmakî fam dike. Ji ber ku ziman berhema hişê hevpar e. Hişmendiya civakî ya hevbeş û pevrayî jî diafirîne. Ango ziman afirînerê bîra neteweyî ya hevpar bi xwe ye. Têkiliya di navbera tekekes û civakê û pêvajoya yekîtiya civakê de jî bi saya zimên pêk tê û didome. Ji bo wê her mirov neçar e ku di nava kom, civat an jî civakê de bijî. Ji bo wê jî pêdivî bi têkiliyên mirovî heye. Têkiliyên mirovî li gor hin rê û rêbazên civakî diedilin. Tu rê û rêbazên civakî bêyî ziman pêkan nabin. Ji bo têkiliyên civakî jî ziman hêmana bingehîn e. Takakesên ku civakê pêk tînin hemû hêmanên civakê ji nifşekî vediguhezînin nifşê din. Ziman û civak tevhêviyeke wisa ye ku tu car ji hev nayên veqetandin. Ziman di encama taybetmendiyên giyanî yên civakê de pêk tê û di nav hin sînorên diyarkirî de bi pêş ve diçe. Ji bo têkiliyên mirovê têgihiştina civakê riya herî baş famkirina zimên e. Li seranserê cîhanê gelek ziman hene belê ji hev cuda ne. Fêrbûna zimanê takekes ne bi taybetmendeyên mîrateyî, rastderê bi têkiliyên civakî û çandî ve girêdayî ye. Belê pêvajoya pêşveçûn û parastina zimên jî rasterast bi bîrdoz û asta hişmendiya civakê ve girêdayî ye. Her zimanek xwediyê rêbazên cuda, rêgezên xweser û rêzik û qayîdeyên bêhempa ye. Ev rêbaz, rêzik û qayîde hem bandorê li ser hest û ramana civakê dikin û hem jî liv û tevgerên civakê dişewînin. Ji bo wê mirov bi hêsanî dikare di zimên de gelek hêmanên ku rewişt, çand, huner, raman, hişmendî û bîr û baweriyên civakê nîşan didin bibîne. Lewre her zimanek têgihiştin û xisletên civaka xwe nîşan dide. Her ziman wekî bîrdariyeke bi hişmet e ku bi sedan sal ji aliyekê gelek kesan ve bi rêjeyeke pir mezin hatibe raçikandin.